Bêhna min gelek teng dibe ango dibêje bavo ez aciz dibim. Evana zarok bêjin îja di salên dawî de gelek malbat ji bo zarokên xwe van gotinan gava ku dibihîzin îja li hal û çareseriyeke wê digerin. Malbat jî ji bo zarokên wan aciz nebin gelekî hewl didin. Îja di nav van hewldane de carna tiştê baş datînin ber zarokan carna jî tiştê ne pir baş yê bêkêr datînin ber wan. Lê belê pispor çi dibêjin? Ka em guhê xwe bidin wan. Wekî çima tu aciz dibê? Ji ber du havîn em aciz dibin. Wekî dî gotî li malê ji bona ku tu aciz nebê tu çi dikî? Ez kitabê xwe dixwînim. Ez oyîna dilîzim. Ez seferê xwe re gezmîş dibim. Erê bi Xwedê ez aciz dibim. Ji xwe re derdixime ji derve ez badama. Çima tu aciz dibê? Xwedê nizan. Ha ez wilo ma ez ji derve ma. Yanî wilo em rûdinin ji xwe re ber televîzyonê wilo siqilmiş dibin canê me. Bêhn teng bûn, aciz bûn. Ji devê zarokan ev peyv kêm û hevok kêm nabin. Dê û bav jî ji bo zarokên wan aciz nebin nema tiştan dikin û hewleke mezin didin. Aciz dibin zarokên me. Saetekê li ber televîzyonê dibin aciz dibin. Telefona me navê hilgirin. Boncaqê xwe dikin ji wan jî aciz dibin. Em derek nînin bibinê tê jî. Dîm li malê ne wan. Baş e, zarok çima ewqas zû aciz dibin? Dema me dema ragihandinê ji bo ku dema ragihandinê her tişt bilez e zû çêdibe. Ji bo li zarokê ku vê demê de hatine dinyayê bixwaze nexwaze li gora demê tevger dikin ev neke jî weke mecbûriyetekê zarok ku nû çêdibin ê der vê sedsala me bêjin her tişta wekê bilez e dixwazin her tiştî zû çêbikin. Ji bo neke jî her tiştî zû aciz bin. Em bêjin weke baldariyanekê jî kêm e yanî ê berê me baldariyanekê jî ser mijarekê ser tiştekê Nêzîkê 40 deqî bana îro zarokê vî zemanê herî zêde 15 deqe karin xwe li ser tiştekê baldariya xwe bihêlin. Jê pê ve zû baldariyanekê xwe dibe balanekê dişê ser tiştekî dî bi tişkî dî dibe bile bikin ji bo ku xwe ji bîr bikin an jî ji bo ku tişkî dî bikin. Di van salên dawî de zarok li malê bin an jî li derva bin ji hemû tiştê ku dikin zû aciz dibin. Gelo dê û bav ji bo ku zarokên wan ji vê rewşê xelas bibe Divê çi bikin? Vî zemanê ji bo ku zarok her tiştî tê bi cih, ewnekê jî sebebeke ku zarok her tiştî de zû aciz dibe. Eger tiştê zarok em bêjin ji destê wanekê piçikî ji ber wanekê werine dûrkirin, her tiştê ku karibin zû bikin newê kirin, ew daxwaziyan zû newne cih, ez dê zarok jî bi hêdî dê elimin ew tiştê îmkanên destê wanekê di ser wanekê bifikirin, ser wanekê em bêjin projeyê nû ava bikin. Lê belê ji bo ku her tiştê ku dixwazin tê zû tê cih. Ew neke jî bixwazî nexwazî weke lêzgîniyeke wa ya jiyanê çêdibe. Dibe dê bav di vê rewşê de bi sebir bin, li gora bêjin demê bi wan re tevger bigerin. Lê belê waneke jî tevahî 100% jî serbest neberdin. Çimkî tenha serbest biberdin zarok nikarî konsantreyê jiyana xwe ya bêjin ya civakî û ya kesatiya xwe bibe. Pispor dibêjin acizbûna zarokan ewqas tiştekî ne xerab e. Berava jî ji bo zîrektî û qabiliyeta zarokên wan baştir e.